Temaşevanên me duh jî me ji we re behsa nûçeyeke gelekî girîng kir ku hevkarê me Alan Meîş bal kişande li ser di hundirê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî yên Kurdan yên li bajarê Helebê ku Kurd lê dimînin ji bo me hinek dîmenên berbiçav û ku di hundirê van her du taxan de hatine kişandin û ji bo me hatine rêkirin me bi we re parve kirin. Yanî tevgereke bi goman li va her du taxan heye. Xelkên derdorê û taybetî jî piştî ku belge hatine bidestxistin, her du tax êdî dorpêçek li ser tê sepandin, taybetî jî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ev her du taxê han hêzên hikûmeta veguhêziya Sûriyeyê çi dike lîstokan xuya ye pêk tîne. Çimkî di van dîmenên ku têne rêkirin de him li derdora taxan, di hundirê malan de û li ser banên xaniyên xelkê û li derve yê avahiyên vala gelek cih tijî çek kirine. Ev tevgera han dihêle ku mirov fikaran bifikire ku êdî hazirtiyê rewşeke bi şer dikin yan jî êrîşan dikin. Taybetî jî ev hêzên ewlekariya hundirîn dixwazin di hundirê her du taxan de nas bikin. Çi tevgera hêzên ewlekariya hundirîn dixwazin nas bikin, dixwazin hejmara wan nas bikin û bi vê yekahnê jî bi zarokan didine pêkanîn. Zarokan rê dikin hundirê her du taxan dixwazin ku agahiyan ji bo wan bînin. Ev tevgera han û ev Tişt û lîstokên kê têne meşandin wer xuya ye ku êdî dixwazin planên nû li ser her du taxan bidin meşandin. Ev yek jî dihêle ku peymana yekê Nîsanê ya di navbera meclisên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û her wekî hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê de bin pê bike. Bi awayekî berfireh di vê nûçeyê de temaşe bikin. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du taxên kurdnîşîn di jêr dorpêç û planên biguman de ne. Vê gavê çi lê diqewime? Hêzên hikûmeta veguhêz dorê lê digirin û hundir û jora avahiyan bi çekan dadigirin. Tevgera hêzên ewlekariya hundirîn li her du taxan dişopînin û hewl didin hejmara wan bizanin. Tevgerên bi vî rengî tim berî destpêkirina şerekî tên kirin û hewl tê dayîn hêza li beramber xwe nas bikin. Ev dîmen ji derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Di dibistan, nexweşxane, mizgeft û malên bilind de çekên sivik û navîn hatine bicîkirin. Balafirên bê mirov ji esmanê taxan danakevin û ev jî gumanan li ba xelkê ava dikin. وقالوا لنا لازم نصور بالمنطقة اللي هي جنب ملعب ماري. Ewlehiya giştî zarokan erkdar dike da ku derbasî wan taxan bibin û agahiyan bo wan peyda bikin. Ev plan peymana yekê Nîsanê ya 14 bendan binpê dike û hewlek bo jinavbirina wê ye. Nexasim ku nabe tu tevgereke leşkerî li dor taxan çêbibe, berovajî gerek hemahengî di navbera her du aliyan de hebe. Hevdemî wê Di rojên borî de li Dêra Zorê û Dêr Hafirê pevçûn di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên hikûmeta veguhêz de rû dan û rewş dihat alozkirin. Lewra çav li ser Helebê ye ku ne dûr e bibe çirûskek êgir û bi destê hikûmeta veguhêz û çekdarên wê tevahiya Sûriyê bide ber xwe û şewateke nû li vî welatî pê bixîne.